Çawanın em Avrupa'da li ser psoriasis axwin yan jî kajokî bêjin psoriasis wekî perekê masiyê ye. Psoriasis çi ye? Ew weku nexweşiya çermê ser ve ye. İltihab ser çermê ser ve çêbitin ji ber zêdebûna sîstêmê bergirî. Psoriasis û biniyê psoriasis mirov bû mirovî ferqe ku li kîra kelexê çê dibin. Hindekan bin pîrtêseriyê li guha ye, bin kevşa, enîşka, desta ye, li çûka ye, pêya ye û piştê ye. Her wisa li bin zikê û bin singî. û mirov bû mirovî her wisa ferqe ku gav biniya çend mezin min hindeka belkî gelek mezin min hindeka biçîktir in. û psoriasis êşeka dirêj xayane yanî hindeka şêt sala lê bit hindeka belkî bêtin û biçitin û sala neyê deve. Ek newayê psoriasisê tên û ek şiwana ku ew e ku servan biniyet iltihabê wekî kevişkekî spî ye. û psoriasis xwe mirovî gelek hez bi xurandinê jîya hey. 5 heta 30 sal li defan kesa evê psoriasis hey her wisa psoriasis artrit jîya hey yanî navbeyna hestîka navgeh cêdgeh mirov çêtin iltihab hebitin û lema min gedî çûkê mirovî jî êşin wekî reumatîzê. Çareseriya psoriasis ew e ku mirov krêmê kortîson û vîtamîn D nav da mirov leşê xwe bidan wan pinya dide devît iltihab ser. Hinde çareseriyê dî dermanê dî ew in wekî ronahî û her wisa hinde çareseriyê dî jî tên ku mirov mîcî min gedî li destê mirovî ew biniyê iltihabê heye mirov naylûnekî durmandorî bigerdin û her wisa min gedî geleka zêde bidin. Têra naket ku mirov krêm ya tinê leşî de mihîm e ku hingê mirov tablêtan hebka jî bikar bînedin û ew hebik vîtamîn min gedî vîtamîn A ya nav da an jî madeyê di nav da ku iltihabê kelexê de kêm diket wekî methotrexate. û heke mirovî ev biniye nebin her mihîm e ku mirov her leşê xwe krêmekê gelek dûn nav da bidin kar bînitin rojê 2 cara.